ليس أمي عجزون لسه ورا. السر فيه خير. إن شاء الله سيروح خير. وظائف تبي كل هم رمضان هم. أحنا وين وين؟ بدنا نسجوا مع. Baş dizanin tu cihana devlemen a edebiyata kurdi hem şopen kur en diroge hildigre u hem jî heviyen me yen ji bo peşeroje geç dike. Hemû ve şanxane nivîskar û xwendevanê ku beşdarî ve çalakiyê dibin ji bo zindihiştina ve mirasa çandî û belavkirina wê vazîfeyeke mezin digirin ser pişta xwe. Bi hewla wê wê dengê ziman û çanda me bigihîne nifşên nû. Erê, îro em rû bi rû hatine cem hev û hemdû em hevdû dibînin. Lê em ne bi tenê ne. Ehmedê Xanî, Celadet Elî Bedîrxan, Pîremerd, Ehmedê Xasî û bi hezaran hewreyên wan li vê salonê bi me re ne. Em deyndarê wan kesanin ku rih û laşê xwe ji bo vêjîn û geşkirina kelepora me, zimanê me yê delal terxan kirine.